Dema xweş bibînerên hêja îro sihê Nîsan ango roja dawî ji meha Nîsan ya 2024an careke din bi nûçeyên saet heftan em li pêşiya we ne bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş hem yên li herêmê û hem jî yên li ser asta cîhanê rûdane em ê ji we re pêşkêş bikin lê destpêkê çend sernûçeyên me. Meclisa Gelan ya Demokratîk ya Rêveberiya Xweser qanûna dabeşkirina rêveberiyê erê kir. Hêzên Rizgariya Efrînê ragandin ku di meha Nîsanê de deh leşker û çeteyên dewleta Tirkiyê hatine kuştin. KCK, KNK, Tevdem û MSD'ê gotin di yekê Gulanê de li dijî tecrîda li ser Rêber Apo bibin xwedî helwest. Tê îdiakirin Nêçîrvan Barzanî ji bo paşxistina hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê aliyên Iraqê razî kiriye. Belê bînerên hêja ev ser nûçeyên me bûn û niha jî me berfirehiya bultena xwe ji we re pêşkêş bikin. Nûça me ya yekemîn jî her têkildarî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye. Ev demeke dirêj e Meclisa Gelan a Rêveberiya Xweser ya Demokratîk ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo erêkirina qanûna dabeşkirina rêveberiyên li herêmê xebatên ku didan meşandin dişopandin û herî dawiyê jî piştî ev xebat bi dawî bûn êdî ji bo Meclisa Gelan hate şandin. Îro jî tevî nîqaşên berfireh yên li ser Qanûnên ku hatine amadekirin hate kirin di dawiyê de meclisê êdî qanûna rêvebirinan ango em bijîn qanûna dabeşkirina rêveberiyên li herêman di dabeşkirina bajaran bigire ji sinorên kantonan bigire û heta şêwazî hilbijartinan jî îro erê kir û bi vê yekê re gelek guhertinên din jî hatin çêkirin tevî hilbijartina di bi taybetî ya di Wezareta Perwerdê de û her wiha em jîn di desteya Komseriya Hilbijartinê de li gelek aliyên din de jî ku ji pênc madeyan pêk dihat guhertin pêk hatin û tevî vê yekê di yek ji qanûnên dabeşkirina rêveberiyan de guhertinên ku çêbûn jî bajarê Kobanê ji bajartiyê weke bajarê mezin hate cudakirin. Meclisa Gelan a Demokratîk a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser qanûna dabeşkirina îdarî ku ji pênc madeyan pêk tê erê kir. 5 المدينة الكبيرة هي كل تجمع سكاني يزيد عدد سكانه عن 200 ألف نسمة. Meclis rûniştina xwe ya 98an li avahiya rêveberiyê ya li Reqayê pêk anî. Di civînê de Desteya Hevserokatiya Meclisa Gelan a Demokratîk, endamên meclisên gelan ên heft kantonan, hevdestên Desteya Rêveberiyên Herêmî û Şaredariyan û hevserokên Komseriya Bilind a Hilbijartinan beşdar bûn. Destpêkê reşnivîsa qanûna dabişkirina rêveberî hate xwendin. Reşnivîs ji pênc madeyan pêk tê. Dabeşkirina rêveberiyê ên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê, dabeşkirina rêveberiya her kantonekê û nûkirina yekîneyên rêveberî bû, her madeyek bi tenê hat xwendin, li ser hat nîqaşkirin û guhertinên guncav hatin çêkirin. لمكتب حماية الطفل شمال شرق سوريا بعدين نائبة لهيئة المرأة. Ji wan guhertinan bajarê Kobanê li şûna bajar bû bajarê mezin. Piştre li ser her madeyekê dengdayîn hat kirin û di dawiyê de endamên Meclisa Gelan a Demokratîk li madeyan bi giştî erê kir. Niha ev made ji bo pratîkkirinê amade ne. Her wiha Meclisa Gelan a Demokratîk Şehrîban Çawîş a ji Kantona Minbicê û Newroz Salih a ji Kantona Firatê bo endamên Komseriya Bilind a Hilbijartinan erê kir. Di rûniştinê de meclisê li ser nivîsa ji hêla Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de hatiye ku Xelef El Matar bibe Hevserokê Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê erê kir. Piştî dengdayînê û nivîsên hatine pêşkêşkirin, endaman sond xwar da ku dest bi karên xwe bikin. Bilê yek ji bi taybetî Meclisa Gelan a Demokratîk yek ji xalên ku herî zêde îro di nîqaşê de li ser rawestiyan ew jî şêwazî hilbijartinên li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê min ji xwe wê di sihê Gulanê de ev hilbijartinên şaredariyan pêk werin lê beriya vê yekê jî pêşhilbijartinên Kongra Star, PYD, Partiya Sûriya Pêşerojê û her wiha Kombûna Jinan ya Zenobiyayê li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê têne lidarxistin îro jî li sê kantonan pêşhilbijartin pêk hatin. Îro li Til Temirê pêşhilbijartinên Kongra Star hatin lidarxistin. Pêşhilbijartin ji saetên sibehê ve dest pê kir û heta siyê piştî nîvro dewam kir. Hevrikiya herî zêde di navbera Melsa Elî û Nûra Ebdulkerîm de pêk hat. Li navçeya Zirganê ji bo diyarkirina namzatên xwe yên şaredariyan dengê xwe bi kar anîn. Li gundê Girbawî yê nêzî Amûdê PYD û Kongra Star ji bo diyarkirina namzatên xwe pêşhilbijartin li dar xistin. Îro li kantona Minbicê ji bo diyarkirina namzatê Partiya Sûriya Pêşerojê pêşhilbijartin hebûn. Li sê deveran li Minbicê ji saetên sibehê xelkê kantonê dengê xwe dan. Li herêma Şehbayê ya kantona Efrîn Şehbayê PYD û Kongra Star pêşhilbijartin ket qonaxa duyemîn. Ji dîmenan jî tê xuyakirin ku xebatên pêşhilbijartinê rastî eleqeyeke mezin tê. Her wiha li navçeya Şêrawa û Til Rifetê yên heman kantonê pêşhilbijartinên namzatên PYD û Kongra Star pêk hatin. Belê bînerên hêja hêzên rizgariya Efrînê careke din nîşanî artêşa Tirkiya dagirker û çeteyên wê yên li herêmên Sûriyên ku dagir kirine nîşanî wan da wê bi rehetê li wan herêman nemînin. Vê carê hêzên rizgariya Efrînê bîlançoya rêzeçalakiyên xwe yên ku di meha Nîsanê de pêk anî bi raya giştî re parve kir. Hêzên rizgariya ragihand ku di nava mehê de rêzeçalakî pêk anîne û di encama van çalakiyan de 10 Leşker û çeteyên dewleta Tirk a dagirker hatine kuştin, 12 jî birîndar bûne. Bi van çalakiyên xwe hêzên rizgariyê careke din nîşanê çete û leşkerên dewleta Tirkiyeyê dan ku ew ê nekaribin bi rihetî li van herêmên Sûrî yên dagir kirine û zilmê bi serê welatiyan wan pêk tênin de rûnên. Li Efrîna a hatî dagirkirin û Ezaz, Bab û Mereh meha Nîsanê ji bo leşker û çeteyên dewleta Tirk di nava tirsê de derbas bû. Ji destpêka mehê heta dawiya mehê Hêzên Rizgariya Efrînê, HRE, li van herêman rêze çalakiyên bi bandor pêk anîn. Fermandariya Giştî ya HRE'yê têkildarî çalakiyên bersivdayînê yên li hemberî êrîşên dagirkeriyê ku di navbera do û 29 Nîsanê de hatine lidarxistin daxuyaniyek weşand. Fermandariyê diyar kir ku ji ber êrîşên li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk hatî wan çalakiyên bersivdayînê pêk anîne. Di vê çarçoveyê de duyê Nîsanê di çalakiya sekvanî ya li xeta bajaroka Babê de çeteyek hat kuştin. Şeşê Nîsanê li xeta Mer'a jî di çalakiya bi rêbaza sekvaniyê hate lidarxistin de çeteyek hate kuştin. Sêzdeh Nîsanê di çalakiyeke taybet li gundê Ebla hate lidarxistin de du çeteyên dewleta Tirk hatin kuştin, çeteyek jî birîndar bû. Her wiha wesayetek jî hate bêkêrkirin. Hejdeh Nîsanê hêzên rizgariyê li xeta Merah çalakiyek taybet lidarxistin. Di encamê de sê çeteyên dagirker birîndar bûn. 23 Nîsanê li dijî baregeha Daxilbaşê ya artêşa Tirk a dagirker bi çekên giran çalakî hate lidarxistin. Di encama vê çalakiyê de jî leşkerek dagirker hate kuştin, sê jî birîndar bûn. Di çalakiya 26 û 28 Nîsanê yên li xeta Ezazê bi rengên sekvaniyê pêk hatin de du çete hatin kuştin. 29 Nîsanê jî li dijî baregehên artêşa Tirk a dagirker ên Enabkê û Kefermezê yên li navçeya Şerra a kantona Efrîna dagirkirî çalakiyên taybet hatin lidarxistin. Di van çalakiyan de sê leşkerên artêşa Tirk hatin kuştin, pênc leşker jî birîndar bûn. HRE'yê da zanîn ku bi awayekî giştî di nava meha Nîsanê de bi giştî çar leşkerên artêşa Tirk a dagirker û şeş çete hate kuştin. Her wiha heşt leşker û çar çete jî birîndar bûne. Berê bînerên hêja hêzên rizgariya Efrînê bi daxuyaniyekê nasnameya şehîdekî xwe eşkere kirin. Hêzên rizgariyê sersaxî ji malbata şehîd gelê Kurd re xwest û got. Em soz didin ku em ê xeta têkoşîna şehîdên xwe esas bigirin û armancên wan jî bi ser bixin. Hêzên Rizgariya Efrînê bi daxuyaniyekî nasnameya şehîdekî xwe eşkere kir. Di daxuyaniya Hêzên Rizgariya Efrînê de wiha hate gotin, Hevrêyê me Deştî Efrîn ku di çarçoveya qonaxa duyemîn a berxwedana serdemê ya Efrînê de têkoşîn û berxwedaniya me ya li hember dewleta Tirk a dagirker û komên çeteyên wê didome de kar û xebatên xwe dida meşandin, roja 28 Nîsanê dema li ser erka xwe bû şehîd bû. Hêzên Rizgariya Efrînê di dewama daxuyaniya xwe de wiha behsa têkoşîna şehîd Deştî Efrîn kir, Hevrêyê me Deştî Efrîn bi navê xwe yê rast Arîf Reşkilo di malbatekî xwedan welatparêz bi tevlîbûna nava refên azadiyê ve tê naskirin li bajarê Efrînê ji dayik dibe. Di destpêkirina Şoreşa Rojava re bi çalak tevlî xebatan bû. Ji şerê Helebê heta berxwedana serdemê ya Efrînê bi hêstên welatperwerî, xwedan vijdan bi erk û wezîfeya xwe yê mirovî rabû. Bi taybetî piştî ku di sala 2018 de Efrîn li pêş çavê cîhanê bi konseptekî taybet a giştî ve hate dagirkirin, bi coş û kelecanekî mezin berê xwe da çeperên şer. Ji roja ku tevlî nava refên me bûye heta kêliyên xwe yê dawî jî hevrêyê me ruxmî ewqas zor û zehmetiyan jî her di nava çalakiyan de bû. Li her devera ku çû û kar da meşandin bi Kirin û hevaltiya xwe yê rast ji dil ve hat hezkirin. Hemû erk û wezîfeyên ku jê re hate diyarkirin bi şêwaz û tempoyekî bilind bi ser de çû, xwe ti deman ji erkên jê re hatiye diyarkirin neda milekî, pêşengtî ji hevalên kêleka xwe re kir. Hêzên Rizgariya Efrînê herî dawî sersaxî ji malbata şehîd û gelê Kurd re xwest û got, Em di serî de sersaxiyê ji malbata hêjeya Deştî Efrîn, ji gelê xwe yê welatparêz re dixwazin, carek din soz didin ku em ê xeta têkoşîna şehîdên xwe esas bigirin, armancên wan bi ser bixin. Agahiyên derbarê nasnameya şehîd de wiha ne. Arif Reşkilo bi nasnav Deştî Efrîn li Efrînê ji dayik bû, 28 Nîsana 2024 an şehîd bû. Belê bînerên hêja şêniyên bajarê Reqayê cenazeyê endamê hêzên asayîşê Şehîd Ednan Mihemed li goristana bajarokê hikûmî yê spartin axê. Endamê asayîşê Ednan Mihemed 24 Nîsanê 2024 an di encama krîza dil de şehîd bûbû. Ji bo oxirkirina cenazeyê Şehîd Ednan şêniyên bajarê Reqayê li goristana şehîdan kom bûn. Li wir endamê Rêveberiya Hêzên Asayîşê Ebdulqadir El Elî Sersaxî ji malbata şehîd re xwest û got, Em ji vir ji vê cihê pîroz careke din dibêjin, xwîna şehîdan rêya me ya ber bi edalet û aştiyê ve ronî dike. Merasîm bi radestkirina wesîqeya şehadeta şehîd ji bo malbatê bi dawî bû. الاسم والكنية عدنان محمد اسم الأب مصطفى اسم الأم عائشة محل وتاريخ الولادة أراقة 1 1 1979 تاريخ الانضمام إلى قوات الأسايش 8 2 2020 تاريخ ومكان الاستشهاد 28 4 2024 Tevî Rêber Apo li girava Îmraliyê sê girtiyên din jî hene, yek ji wan jî Veyzî Aktaş e. Aktaş yê dema xwe ya girtîne ku 30 sal e qedandiye jî lê ji aliyê rejîma faşîst ya dewleta Tirkiyê ve nayê berdan. Bîra Hiqûqê ya Sesalê diyar kir ku berdana Veysî Aktaş ji bo salekê hatiye taloqkirin û got, Vê rewşê îşkenceya bi dawî bikin, tevî bêtirî 38 mehane Rêber Apo bi parêzerên xwe re hevdîtinê pêk nayne jî Rêveberiya Giştî ya Girtîgehên Tirkiyê îdayeke skandal avêt holê û berfirehiya vê skandalê jî em di nûçeyê de hîn bibin. Disiplin yaptırımlarının ve kısıtlama kararlarının İmralı cezaevinin toplam nüfu, toplam mahpus nüfusu olan Parêzerên Buroya Hiqûqê ya Sedsalê têkildarî binpêkirinên ku ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve li Îmralê tê kirin daxuyanî da. Parêzeran di daxuyaniyê de qala rewşa Rêber Apo Veysî Aktaş kirin. 5275 sayılı yasada yasaklanan toplu, zalimane. Parêzer Rêzan Sarica diyar kir ku rewşa dîlgirtinê ya li Îmraliyê bi qedexe û cezayên dîsîplînê bi sînor nîne. Yek ji girtiyên ku li Îmraliyê tê girtin jî Veysî Aktaş e. Aktaş piştî 30 sal in cezayê girtîgehê 28 Nîsanê qedandiye. Lê tevî vê yekê jî nayê berdan. Bu işkence ve kötü muamele durumu kesintisiz devam ederken, kamuoyunun bilgisine sunmak isteriz ki, Sarica ji ber neberdana Aktaş jî ev tişt anî ziman. Di dîrokên cuda de me jê re name şandin, ji ber şert û mercên tecrîdê em nizanin bê ka name gihiştine ber destî wî yan na. Lê demekî nêz berê me ji bo tedbîrê serî li dadgeriya înfazê û dozgeriyê da. Ji bo alîkariya hiqûqî bidin muwekîlê xwe me xwest mînaka ewraqa înfazê ji me re were şandin, lê ji bo vê daxwaza me jî bersivek nehat. Di demekî ku parêzer li bendê bûn miwekilê wan Aktaş were berdan, îdareya girtigeha Îmralî ji wan re gotiye lijneya çavderiyê berdana Aktaş salekê hatiye taloqkirin. Devamla Sayın Aktaş'ın tahliye edilme zorunluluğu nedeniyle 28 Parêzer Rêzan Sarica destnîşan kir ku ev biryar bi awayekî eşkere derqanûnî ye û got. ya da tahliyesine engel bir hal varsa bunu öğrene 38 meh in tu agahî jê nayê girtin. CPT jî rapora xwe ya li ser rewşa Îmraliyê parve nake. Ev yek jî guman û fikarên me hîn zêdetir dike. Bu nedenle Di dawiyê de parêzerê Buroya Hiqûqê ya Sedsalê da zanîn ku cezayê Aktaş yê 30 salan qediyaye, tavilî divê bê berdan. gereğini yerine getirmelerini Li aliyê din di demekî de ku fikarên gelê Kurd û dostên wan li ser rewşa Rêber Apo gelekî zêde bûye, ji Rêveberiya Giştî ya Girtîgehên Tirkiyê îdiayekê skandal hat. Tevî tecrîda girankirî jî mudiriyetê îdia kir ku girtiyên li Îmralî ji tevahiya mafên di rêzîknameyê de bi awayekî wekhev sûdê digirin. Rêveberiyê her wiha îdia kir ku Rêber Apo di sala 2023an de ji mafên xwe yên name, faks û her wekî din sûd girtiye. Lê ev îdiayên Tirkiyê di demekî de ye ku saziyekî weke CPT'yê jî rapora xwe ya têkildarê Îmraliyê zelal nake. Ji ber vê jî ev gotinên nerast yên rayadarên Tirkiyê fikarên heyî hîn zêdetir dike. Endama Koordînasyona KJK'ê Çîdem Doğu diyar kir ku Rêber Apo sîstem, têkoşîn, fikir û hestên xwe mîna şifreyekê pêşkêşî jinan û mirovahiyê dike û got, Divê em li dora paradigmaya Rêber Apo û armancên misogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêbertî çalakiyên hîn xweser li dar bixin. Em vê têkoşînê çi qasî karibin mezin bikin, em ê ew qasî karibin vê sîstema îşkenceyê bişkin û di nava vê de jî azadiya fîzîkî ya Rêbertî, azadiya jinan, gelan û gelê Kurd misoger bikin. Önder Apo'nun direnişi tabii ki sadece İmralı Endama Koordînasyona KJK'ê Çîdem Dogu beşdarî Medya Haber TV bû û pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî nirxande. Çîdem Dogu anî ziman ku pêngav gihiştiye astekê, gaveke girîng avêtiye û got. Pêngav her tim tê wateya gavavêtinek bi pêş ve, yanî di her gavê de pêwîstî bi ruhekî mezin, enerjiyekî hîn mezin û gavên encamgir heye. Lema di pêvajoyê 15 Sibatê, 8 Adarê, Newroz û pêvajoya hilbijartinê ya li Bakur her yek ji van gavan gavavêtinek ber bi pêş ve bû. Ya rast pêşvebirina pêngavê bû. Niha piştî vê pêvajoyê divê pêngav li ser xeteke hîn mezin bê pêşvebirin. Çîdem Dogu destnîşan kir ku weke tevgera jinê ew bi rengê xurt tevlî vê pêngavê dibin û got. Em ê hîn bi biryardarî tevlî bibin lê belê weke jin divê em li dora paradîgmaya Rêbertî û armanca mîsogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêbertî çalakiyên hîn xweser li dar bixin. Em dixwazin di dema pêş de çalakiyên xwe yên xweser ên jinan bi navê li sofreya rojê hîn xurttir bikin. Weke tevgera jinê em di vê baweriyê de ne ku divê pêngavê ji aliyê xweser ve hîn bêtir bi pêş ve bibin. Endama Koordînasyona KJK'ê Çîdem Dogu wiha bi dawî kir. Li hemberî me rastiyeke sîstema îşkenceyê ya bêhiqûqî, îlegal û neqanûnî ya paşverûtiya herêmî, dewleta Tirk a faşîst û hêzên navnetewî di nav de ne heye. Ya ku vê sîstemê kontrol bike, rawestîne mezinkirina têkoşîna civakî ya jin û gelan e. Em vê têkoşînê çiqas karibin mezin bikin, em çiqasî karibin li dora vê sofreyê rûnên, em ê ewqasî karibin vê sîstema îşkenceyê bişkînin û di nava vê de jî azadiya fîzîkî ya Rêbertî, azadiya jinan, gelan û gelê Kurd mîsoger bikin. Belê her bi pêngava azadiya fîzîkî ya Rêber Apo re dostên gelê Kurd jî helwesta xwe li hemberî tecrîdê nîşan didin. Yek ji wan jî li Zanîngeha Hiqûqê ya bajarê Sydney ya Awistralyayê doçend Doktor Vicky Santes e ku dibêje azadiya Rêber Apo yekane rêya aştî û çareseriya siyasî ya pirsgirêka Kurd e. Santes bang li Ewropa CPT û saziyên siyasî, Parlamentoya Ewropa û her wiha Dadgeriya Yekîtiya Ewropayê kiriye ku ji bo vegerandina mafê mirovan ên Rêber Apo bikevin nava tevgerê. Genç hani? Li seranserî cîhanê piştgiriya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo didomin. Bi taybetî akademîsyen, aktîvîstên mafên mirovan, hiqûqnas û her wekê din bang li saziyên têkildar dikin ku balê bikişînin ser rewşa tecrîdê û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Li Zanîngeha Hiqûqê ya bajarê Sydney yê Awustralyayê, Dixtor Vic Sentes tevlî bernameya Medya Haberê bû û derbarê rewşa Rêber Apo de nirxandin kir. Sentes rexne li welatên Ewropayê kir ku li dijî tecrîdê nakevin nava tevgerê û Tirkiyê diparêzin. Dixtor Sentes da xuyakirin ku şert û mercên dîlgirtinê yên Rêber Abdullah Ocalan teqez nayê qebûlkirin û wiha got, Şert û mercên dîlgirtinê yên Ocalan li dijî hiqûqa Tirk, hiqûqa navneteweyî û hemû peymanên mafên mirovan ên gerdûnê ne. Ev sê sal in destûr nayê dayîn ku Ocalan bi malbat û parêzerê xwe re hevdîtinê bike. Her wiha divê em balê bikişînin ser Bêdengiya saziyên girîng yên Yekîtiya Ewropayê li hemberî pêkanînên derveyî mirovahiyê ya li dijî Ocalan. To garner US support, Turkey granted a monopoly for railway construction and mineral exploitation in the country. Sentes destnîşan kir ku Ewropayê bi vî awayî destekê dide Tirkiyê ku ji pêvajoya aştiyê dûr dikeve û ev yek anî ziman. Mîsogerkirina azadiya Abdullah Ocalan bi wî re diyalogeke hevgirtî kirin yekane rêya çareseriya siyasî ye. Vicky Sentes li ser neparvekirina CPT û Konseya Ewropayê ya ji bo raporên li ser Îmraliyê weke astengkirina bicihanîna peymanên navneteweyî nirxand û got, Domandina pêkanîna li derveyî mirovahiyê û tecrîta li ser Ocalan bi vî rengî bêguman pîvanên dualî yên Ewropayê re dixe ber çavan. Her wiha nîşanî me dan ku dema mijar dibe Kurd û Ocalan qanûnên navneteweyî jî nedîtî ve tên. Vîkî Sentes di dawiyê de bang li Ewropa, CPT û saziyên siyasî, Parlamenta Ewropa û Dadgeha Yekîtiya Ewropayê kir ku demildest ji bo vegerandina mafê mirovan ên Rêber Apo bikevin tevgerê. Belê bînerên hêja me destpêkê got îro sihê Nîsanê yan ku roja dawî ji meha Nîsanê û sibe jî yekê Gulanê roja cejna karkeran ya cîhanê ye bi vê boneyê hem KCK hem jî Kongra Netewî ya Kurdistanê Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem û Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedî bi peyamên cuda roja yekê Gulanê pîroz kirin û gotin li dijî tecrîda li ser Rêber Apo divê hemû sosyalîst û demokrat di roja yekê Gulanê de cejna karkeran de xwedî helwest bin û her wiha divê jin, ciwan û her wiha gelê Kurd di roja yekê Gulanê de li dijî tecrîda heyî li qadan bin û piştevaniya aştî û demokrasiyê bikin. Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK'ê, Konseya Rêveber a Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê KNK'ê, Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem û Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê bi daxuyaniyên cuda roja yekê Gulanê pîroz kirin. KCK'ê diyar kir ew yekê Gulanê weke têkoşîn, yekîtî û hevgirtina karker û çînên bindest a li dijî mêtingeriya kapîtalîst pênase dikin. Bi vê wesîleyê KCK'ê bang li tevgerên sosyalîst kir ku têkoşînê xurttir bikin û wiha got. Em bang li hemû tevgerên sosyalîst û demokratîk dikin ku li dijî tecrîda mutleq a li ser Rêber Apo di yekê Gulanê de bibin xwedî helwest, tevlî pêngava azadiyê bibin. Divê hemû gel, jin û ciwan di yekê Gulanê de dakevin qadan, bi hevgirtina karker û kedkaran re tekoşîna wekhevî, azadî û demokrasiyê bilind bikin. Bi boneya rojê KNK'ê jî di peyama xwe de ji hemû Kurdistaniyan re xwest ku li her derê bi coşa Newrozê tevlî çalakiyên pîrozbahiya Yekê Gulanê bibin û ev bang kir. Di van çalakiyan de li hember êrîş û dagirkeriyê derkevin, dengên nerazîbûna xwe ya li hember dagirkeran bilind bikin, li tenişta hêzên parastina Kurdistanê cihê xwe bigirin. Tevgera Civaka Demokratîk tev demê jî cejna karkeran li kedkarên li Bakur Rojhilatê Sûriyê, cîhanê û Rojhilata Navîn pîroz kir û got, Werin em vê rojê bi hev re pîroz bikin û careke din teqezî bi azadiya kedkarê berxwedêr Rêber Abdullah Ocalan bikin. Her wiha Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê jî di daxuyaniya xwe ya ji bo rojê de anî ziman, ev roj ji bo tevgera karkeran û têkoşîna wan a dîrokî ya ji bo maf, rûmetê, edaleta civakî xwedî wateyên sembolîk ên mezin e. Di vê çarçoveyê de MSD'ê bang li karkeran kir ku rola xwe ya pêşeng di Yekîtiya Sûriyan avakirin û sererastkirina wêraniya ji ber şer de bilîzin. Belê Meclisa Fransayê qirkirina Asûrî Kildanî yên ku bi destê Osmaniyan hatiye pêk anîn weke qirkirinê nas kir. Meclisê bang li hikûmetê kir ku di komkujiyên bêtirî 250 hezar Asûrî Kildanî hatin kuştin de bi awayeke fermî nas bike û vê yekê jî şermezar bike. Di navbera salên 1915 1918 de ji aliyê Osmaniyan ve li dijî Asûrî Kildaniyan qirkirin pêk hat. Meclisa Navneteweyî ya Ferensayê metna ku Osmaniyan li dijî Asûrî Kildaniyan qirkirinê kiriye nas kir. Tirkiye ev biryar wek nemûneya hewldanên berovajîkirina bûyerên dîrokî Ji bo berjewendiyên siyasî bi nav kir, pêşnûme ji aliyê Serokê Koma Ronansê ya alîgirê Macron Sylvain Mallard ve pêşkêşî meclisê hat kirin. Li Ferensayê biryarên Meclisa Neteweyî ji bo rêvebirinê ne mecbûrî ne. Ji ber vê yekê di biryarnameyê de bang li hikûmetê tê kirin ku komkujî, sergûnkirin û tepsandina mîrateya çandî ya zêdetirî 250,000 Asûrî Kildaniyan weke qirkirin bi fermî nas bike û vê qirkirinê şermezar bike. Di daxuyaniya nivîskî ya Wezareta Karên Derve ya Tirkiyê de derbarê mijarê de hat gotin, Biryara ku di 29 Nîsana 2024 an de ji aliyê Meclisa Neteweyî ya Ferensayê ve di derbarê Asûrî û Kildaniyan de hatiye dayîn ne rast e. Di daxuyaniyê de hat ragihandin ku meclis ne xwediyê rayeya şîrovekirin û darezandina dîrokê ne û wiha hate gotin, Ev biryar di heman demê de berovajî Peymana Pêşîlêgirtin û Cezakirina Sûcên Komkujiyê ya Neteweyên Yekbûyî ya sala 1948 an e. Bilem derbasî Başûrê Kurdistanê bibin li Başûrê Kurdistanê û Iraqê aloziya hilbijartina parlamentoyê dewam dike. Hewldanên Serokê Demborî yê Başûrê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ya ji bo paşxistina Hilbijartina Parlamentoya ya Başûrê Kurdistanê êdî digihêje encama û dibe ku hilbijartin were paşxistin. PDK ji bo hilbijartinên Parlamentoya Başûrê Kurdistanê pêk neyê di nava hevldanan de ye. Du roj in Serokê Demboriyê Başûrê Kurdistanê Neçirvan Barzanî li Bexdayê ye. Armanca sereke ya serdana Barzanî hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê ye ku biryar e di dehê Hezîranê de bê lidarxistin. Li gor ajansa Rojnewsê dibêje Neçîrvan Barzanî di vê serdana xwe ya ji bo Bexdayê de kariye serkirde û aliyên Iraqî ji bo paşxistina hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê razî bike. Li gorî agahiya Neçîrvan Barzanî ji bo hilbijartinê behsa du deman kiriye, ya yekem mijdara 2024 an, ya duyem jî cotmeha 2025 an ku tê payîn wê demê hilbijartina Parlamentoya Iraqê jî pêk bê bi hev re were kirin. Ji bo vê jî aliyên Iraqê jî ji bo van her du dîrokan Neçîrvan Barzanî erkdar kirine ku ew bi xwe diyar bikin. Piştî du rojan ku Neçîrvan Barzanî li Bexdayê bi Serokkomar, Serokwezîr, aliyên siyasî yên Iraqê, îdareya dewletê re civiya, doh bi şev vegeriya Hewlêrê. Her wiha li gorî agahiyan Neçîrvan Barzanî ji hinek serkirdeyên Iraqê xwestiye bi Serokê YNK Bafil Talabanî re bicivin, wî ji bo paşxistina hilbijartinê razî bikin. Tê gotin serkirdeyên Iraqê jî ji bo vê daxwaza Barzanî soz dane. Li gorî heman çavkaniyê Neçîrvan Barzanî di civînan de dijî paşxistina hilbijartinê nerazîbûn nîşan daye lê ragihand ku Mesûd Barzanî biryara xwe ya dawî daye, gotiye wê ne PDK tevlî hilbijartinan bibe ne jî bihêlin sindoqên dengdanê li Hewlêr û Duhokê bên danîn. Wê ev jî rewşa Iraq û herêmê ber bi aloziyê ve bibe. Li Şerîda Xezayê li aliyekê şer û li aliyekê din jî hewldanên agirbestê pêk tên. Hemas daxwaz dike êdî li Şerîda Xezayê şer raweste û agirbest pêk were. Îsraîl jî di vê aliyê de metirsiyên xwe tîne ziman ku Hemas dîsa zindî bibe û êrişên li ser Îsraîlê pêk bîne. Bi navbeynkariya welatên Ereban û Ewropeyê hewldanên agirbestê û pevguhertina dîlan heye ku li ser vê yekê hevdîtinan dewam bikin. Peymana agirbestê ya Îsraîl û Hemasê di rojevê de ye. Çavkaniyekî ji rewşê agahdar ragihand ku dibe ku di nava çend rojan de peymana agirbestê pêk were. Beriya niha jî Hemas anî ziman ku ew dikarin 20 kesên di nav de jin, temenmezin û nexweş berdin. Lê Îsraîl jî daxwaza berdana 35 heta 40 kesên dîl kiribû. Çavkanî eşkere kir ku Hemasê hîna daxwaza xwe ya bi dawîanîna şerê li Xezzayê bernedaye, her wiha di hevdîtinên bo agirbestê de li ser vê mijarê jî gotûbêj bike. Di vê navberê de Îsraîl gefa operasyona bejahî ya li dijî Refahê didomîne da ku zextê zêdetir bike li ser Hemasê. Televîzyona Kanala 12 ya Îsraîlê ragihand ku her çend siyasetmedarên Îsraîlî razî bûne ku ji korîdorê vekişin, lê derdorên ewlekariyên Îsraîlî berteka xwe anîn ziman. Ji ber ku yekîneyên ewlehî yên Îsraîlê ji vegera çekdarên Hemasê bo bakurê Şerîda Xezayê ditirsin, li ser daxwaza Hemasê ya vekirina korîdorê dûdil in. Kanala televîzyonê ya El Qahîre El Îxbariyê ragihand ku şandeya Hemasê ya şeva borî ji paytexta Misrê derketiye, dê bi bersivekî nivîskî bersiva pêşniyara rêkeftina agirbestê bide. Her wiha Çînê ragihand ku komên dijberên Filistînî Hemas û Fetih ku li Pekînê dicivin ji bo lihevkirinê pêşveçûnekî teşwîq bi dest xistine. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya Çînê Lin Jian ragihand ku nûnerên her du koman ji alî Çînî ve hatine vexwendin. Lin teqez kir ku nûneran li ser gelek mijarên taybet gotûbêj kirin û pêşketinên teşwîq kirin û got, Aliyan li hev kirin ku ev pêvajoya diyalogê bi mebesta hevgirtin û yekîtiya Filistîniyan di demekî nêz de bidomînin. But we have also stated Li aliyê din nûnerê bilind ê polîtîkayên derve û ewlekariyê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell di çarçoveya civîna taybet a Forma Aboriya Cîhanî ya li Riyadê de daxuyaniyek da. Borrell di daxuyaniya xwe de diyar kir ku tê payîn ku gelek welatên endamê Yekîtiya Ewropayê heta dawiya meha Gulanê dewleta Filistînê nas bikin. Serokên Îspanya, Îrlanda, Slovenya û Maltayê di daxuyaniyê xwe de diyar kirin ku dema şert û mercên guncaw bin, ew amade ne ku Filistînê weke dewlet nas bikin. Que los bulos deliberados dirigen o dirijan el debate político. Serokwezîrê Spanyayê Pedro Sanchez berê jî gelek caran daxuyanî dabû, gotibû ku dê hikûmet dewleta Filistînê nas bike. Si permitimos que se vuelva a relegar el papel de la mujer al ámbito doméstico teniendo que sacrificar su carrera. Pêşdeçûna Rûsyayê ya li herêmên Ukraynayê yê dewam dike, leşkerên Ukraynayê jî li benda alîkariyekê ji welatên rojavayî ne. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky ji bo alîkariyên hevdîtinên xwe dike da ku karibe li hemberî Rûsyayê kêmeke din jî li ber xwe bide. Zelensky diyar kir ku ji rojava dest bi gihandina Melzeme ango em bêjin cebilxaneyên leşkerî pêk hatiye lê pêvajo bi awayekî hêdî û bi awayekî li gorî ku tê xwestin nayê meşandin. Her wiha Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg li Kîevê bi Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî re hatin gel hev. Stoltenberg da zanîn ku dê şandina çek û cebilxaneyên nû ji ber bi Ukraynayê ve zêde bikin. Rûsya her ku diçe li hin herêmên nû yên Ukraynayê bi dest dixe. Ev yek ji hêla artêşa Ukraynayê ve dibe sedema ku ji hêz û moralê bikevin û paşve vekişin. Artêşa Ukraynayê ragihand ku leşkerên Ukraynayê neçar mane ku bi awayekî taktîkî ji sê gundên li herêma rojhilat vekişin. Rûsyayê jî ragihand ku di destpêka hefteyê de gundekî din bi dest xistiye. Ji bo rawestandina pêşveçûnên Rûsyayê yên vê daviyê li herêmên rojhilat, Pêşîgirtina li êrişên moşekî, Ukrayna hewceyê cebilxane û çekên zêde ye. Ukrayna û hevalbendên wê yên rojavayî di pêşbaziyek li dijî demê de ne ku alîkariyên leşkerî yên nû yên krîtîk peyda bikin. Дорогі українці, українки, щойно були доповіді по ситуації в Одесі. Zelenskî diyar kir ku ji Rojava dest bi gihandina malzemeyên nû kirine lê pêvajo hêdî ye divê bi lez were kirin. Her wiha Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg li Kîevê bi Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî re hevdîtinê kir. Jens Stoltenberg da zanîn ku dê şandina çek û cebilxaneyên nû ber bi Ukraynayê ve zêde bibe. Stoltenberg diyar kir ku endamên hevpeymaniyê sozên xwe yên ji bo Ukraynayê di wextê xwe de bi cih neanîn, ev ji bo sedem ku Rûsya di şer de pêş bikeve û got, Derengketina cidî di piştgiriya leşkeriya ji bo Ukraynayê de encamên cidî li qada şer heye. Lê belê ji bo serkeftina Ukraynayê ne dereng e, piştgiriyekî zêde di rê de ye. Stoltenberg da zanîn ku di nav de pergalên moşekên Patriotê dê zêdetir çek û cebilxane ji bo Ukraynayê bê dayîn. Li aliyê din rayadarên Ukraynayê ji ber şert û mercên şer û pevçûnê serî li Konseya Ewropayê dabûn. Li gor xala sê ya biryarnameya Serokkomariyê derbarê ragihandina rewşa leşkeriya li Ukraynayê de tê gotin ku di pêvajoya rewşa leşkerî de xelk û welatî xwediyê maf û azadiyên destûrî ne ku di xala siyemîn de hatine diyarkirin. Li Ukraynayê ji ber êrişên zêde ya Rûsyayê qanûnên leşkerî û seferberiya giştî dewam dike. Di dema rejîma leşkerî de mafê artêşê heye ku dest têne ser wesayît, alavên saziyên hikûmetê û hemwelatiyan. Belê beriya kam bi nûça xwe dirêzê de dewam bikin her li ser Ukraynayê agahekê bi vî awayî jî em parve bikin. Ukrayna yek ji welatên ku di hilberîna genim de di rêza rêzên destpêkê de cihê xwe digire û em bi genimê li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dewam bikin. Salek demsalek baş ji bo çinînê pêk tê ji bo çandiniyê jî baraneke baş hat û hêviyê ew e ku di vê salê de berhemeke zêde ji genim, ce, kemûn û şînkahiyê were wergirtin. Di vê çarçoveyê de li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê êdî xebatên amadekariya çinîna genim û ceh tê kirin. Li Reqqayê ji bo wergirtina genim şeş depoyên sereke hene ku her yek ji van depoyan bi qasî 100,000 tonê radike. Armanca sereke ya li vir ku xebatên têne meşandin jî bi çi awayî ye? Ji bo ku di dema genim de pirsgirêk zêde nebin û gengeşe pêk neyê ev xebat têne kirin û li Reqqayê jî depoyên genim yên li Reqqayê niha ji bo wergirtinê hêdî hêdî xwe amade dikin. Li gundewarên kantona Reqayê rûbera genim û cehê avî ku hatiye çandin zêdetirî 600,000 donim e. Desteya Çandinî û Avdanê jî rêjeya çandiniya mûsimê zivistanî 82% diyar kir. Ji wan 60% genim, 5% ceh, 2% sebzeyên zivistanî û 15% beqle. Îsal li Herêma Bakurrojhilatê Sûriyê baran baş barî û hişt çandinî jî geş bibe. Tê pêşbînîkirin ku berhema mûsimê îsal baş be. Nivîsgeha Çandiniyê ya Gerînendetiya Sotemeniyê ya Kantona Reqayê beşa yekemîn ji mazotê ku 6 000,485 lître bû belav kir. Ji wan 2 000,835 lître ji bo bîran û 3 000,650 ji bo komeleyên çandiniyê bûn. Dê beşa duyemîn ji bo komeleyên çandiniyê bêne belavkirin. 151 komeleyên çandiniyê yên cotkaran ên ruxsetkirî û 1031 bîrên ruxsetkirî yên gerînendetiya çandiniyê hene. Nivîsgeha çandiniyê 20 lître mazot ji bo her donimekî ku bi bîrên avê têne avdan veqetand. Her wekî 12 lître ji bo her donimeke girêdayî komeleyên çandiniyê veqetand. Çavrêya mazot bi pênc beşan li gorî plansaziya çandiniyê ya zivistanî bê belavkirin. Bi nêzîkbûna mûsima çinînê re cotkarên Kantona Reqayê dest bi amadekirin, temînkirina patoz û amûrên xwe kir. Cotkar patoz û amûrên xwe bi baldarî taqîb dikin û tamîr dikin. Şeş navendên wergirtina tovan li Reqayê hene, Navenda Silhebiyê ya Rojava, Bedir, Galta, Şinîne, Gebiş û Xeshalic. Rêveberiya Xweser ya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê embargehên tovan li herêma Kîsrata Kantona Dêra Zorê û yên bajarokê Boas yê Rojavayî Tebqayê amade kirin da ku tovan wergire. Her yek ji wan têra heta 100,000 ton tov dike. Armanc jê sivikkirina zextê li ser embargehên Reqayê ye. Hêjayê bibîrxistinê ye ku Rêveberiya Xweser sala borî nêzî milyon û 300,000 ton genim bi nirxê 43 sintan ji bo her kîloyekî wergirt. Şênî navçeya Tirbespiyê ya Kantona Cizîrê daxwaz kirin ku pirsgirêka sergoyê ya li nêzî gundê mizgeftê çareser bibe. Şaredariya Gel jî soz da ku di çend mehên bê de vê pirsgirêkê bi temamî çareser bike. Heger dinya ewre lê bêhtirê wê dûwa ev dûwa û bêhna dûwa û bêhna zibalya. Wa bijî kena halê kolnê me jî çêbûna. Wam dimêjên ka sebeba agir û jî bi çi çê bom zanibin. Ev pirsgirêka sergoya bi qasî 15 20 kîlometreyan dûrî Tirbespiyê ye, welatî bêzar kiriye. Li navçeya Tirbespiyê ya Kantona Cizîrê di çend rojên dawîn de bi germbûna hewayê re agir bi sergoyê ket. Ev sergoya nêzî gundê Mizgeftê dikeve, li gel xelkê nerazîbûn da çêkirin. Welatiyê bi navê Ferhad Hecî Yasîn da zanîn ku ji çend rojan ve bêhna nexweş li navçeyê belav bûye û banga çareseriyê kir. Balê ew nake ev îro yanî şixulê fitrekê ye ev tê şewitandin û ba vê dûyî wanê tênê bi ser bajêr de. Bajar gelekî gelekî di nexweşiyê de ye ez dibêjim heger dinya ewre lê bêhtirê wê dûwa ev dûwa û bêhna dûwa û bêhna zibalya. Menteqa gelekî lewitiya yê me rexne me hene em dixwazin wan va rexnê xwe bigihêne berpirsê rêveberiyê bi tevayî û yê Tirbespiyê yê şaredariya me ya ku navê wê Şaredariya Gel e. Welatiyê bi navê Hemûd Zuhdî jî nexweşê astimê ye û got, Ji duh ve nikarim razîm, neçar mam ji malê derkevim û biçim maleke xizmên xwe ku 20 kîlometreyan dûr e. Hevserokê Şaredariya Gel a navçeya Tirbespiyê Cemal Xelîl derbarê giliyên şêniyan de axivî. Çi kesê tê vê dê dişuxilê, serê gotêne vê dê vala dikin, giştiya ma tênin û em dimêjin ka sebeba agir û ji bi çi çi ye bom zanibin. Cemal Xelîl anî ziman ku ew ji pêketina agirê li nava Sergoyê gumanê dikin û difikirin ku kesekî ev agir pêxistiye. Temam belkî kêmayî cem me jî çêbû. Destpêka agir çêbû, me nedisewra bi vî rengî bê rastî. Heta me bi çavê xwe dît me dî hal wê ya, me nû me mudaxile kir. Xelîl ji ber pirsgirêkê rexne li xwe girtin û soz da ku di demeke zû de pirsgirêkê çareser bikin. Milet em rexneya milet qebûl dikin. Bira milet jî fêm neke ên wela çima çiba qanûn ji tê vê dê wilo çêdibê na. Na yanî yanî çopel hemû bajara heye. Tiştek her ew çênebûwa illa ev agirê hev feal feal çêbûwa em dixwe em jî dixwazin nas kirin weke milet. Got min nas jî kir em ê bêjin milet jî me nas jî kiriye. Şaredariya Gel jî diyar kir ku bi lihevkirina Şaredariya Gel a Tirbespiyê û Şaredariya Gel a Qamişloyê re cihê sergoyê hatiye diyarkirin da ku dûr e ji hev were veqetandin ji bo ku sûdê jê bigirin lê belê ev yek heta niha pêk nehatiye. Belê bînerên hêja niha jî çend nûçeyên ku di tora nûçeyên me yên civakî de hevalên me amade kirine em lê temaşe bikin. Li bajarê Qamişlo nexweşxaneya jin û zarokan tê çêkirin. Nexweşxane wê ji aliyê Desteya Tenduristiyê ya Kantona Cizîrê ve bê avakirin. Li gorî agahiyên Desteya Tenduristiyê di nava çend rojên pêşî de wê li cihê nexweşxaneyê daxuyanî bê dayîn û dest bi çêkirina avahiyê bê kirin. Tê plankirin ku nexweşxane di warê pirsgirêkên tenduristiyê yên zarok û jinan de pêdiviyên pêwîst pêşwazî bike. Cotkarên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest bi çinîna berhemên kemûn û colbanan kir. Berhemên kemûn û colban berî berhemên din weke genim, ceh û nîskan tê çinîn. Çandina kemûnan yek ji çandiniyên nûjen li herêmê ye. Ev berhem jî di asta duyemîn de piştî genim û ceh e. Ji ber ku nirxê wê buha ye û her kîloyekî nêzî deh dolar e. Kemûn bi desta tê çinîn. Piştre di komên biçûk de û dûre di komên mezin de tê komkirin û li ber tavê dimîne, da ku piştre patozê taybet bê veqetandin. Her wiha li kêleka çinîna berhemên kemûnê cotkaran dest bi çinîna colbanan jî kiriye. Hefteya wêjeyê ku Dîwana Wêjeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Hotêla Endîwarê a bajarê Dêrikê li dar xistiye didome. Di roja sêyemîn a hefteya wêjeyê de wêjeya zarokan bi rêya semînerekê hat nîqaşkirin. Di çalakiyê de li ser qonaxên dîrokî yên pêşketina wêjeya zarokan cem gelan bal hate kişandin. Di dawiyê de jî helbestên şoreşgerî bi zimanê kurdî û erebî hatin xwendin. Sibe jî wê bi navê wêjeya zarokan astengî û zehmetî panêlek were lidarxistin û çîrok werin xwendin. Bi temenê xwe yê biçûk karê ku dike bala mirovan dikişîne. Hesinkarê bi navê Elî Elasaf ê ji Şeddadê, pîşeya hesinkariyê veguherandiye asteke nû ya huner û afirêneriyê. Ji hesin lîstokên zarokan çêdike û kêfxweşiyê dixe dilê zarokan. Elî Elasaf pîşeya hesinkariyê ji bav û apê xwe wergirt. Lê bi saya hezkirina ji vî karî re behreya xwe pêş xist û lîstokên zarokan çêdike. Hesinkar Elî Elasaf destnîşan kir ku divê behreyên ciwan bên piştgirîkirin, derfet bên peydakirin û zarokên li gel wan hezkirina pîşeyê heye werin teşwîqkirin. Belê bînerên hêjam li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.